Colanî terorîstê Colanî li Îdlîbê bi Amerîka û Tirkiye, Îsraîl û Îngiltere bi hev re hevkarî kirin wî qirewat bi stîwî kirin wî anîne Şamê wek tiştekî terorîstî nekiribe li Şengalê û li temamê Iraq û Sûriyê qetlîamê kiriye. Ev terorîst ji me re wek Serokomarekî didin naskirin. Ev ya gelê Kurd bi awakî zelal zane ku terorîst çiqas qerawat jî lêkin û navî bikin serokê dewleta Sûriyê jî em wî wek terorîst dibînin û bi ewa wî bi Kurda re şerê ku qetlîama bi Kurda re ew bê kirin Kurd tu carî ew ê serî li ber wan netewînin. A duduya jî ez dixwazim balê bikişînim ser dewleta Tirkiyê ku Tirkiye îro bi dijminantiya Kurda dike li aliyekî li Bakurê Kurdistanê bi bi Kurda re pêvajoyekî wek aştiyê bi nav dike dimeşîne ji aliyê dinê jî ev şerê ku li Sûriyê tê meşandin bi destê Tirkiyê û bi pêkanînên Tirkiyê bi xwe tê meşandin ev ya jî dirûtiyekî herî mezin e.